الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Niha fetrake hinek hene bi ser Hebîbê me Muhammed aleyhî selatu we selam şûrê dikin. Va kafirana, va reîsî Fransa, davê Muhammed davê Îslametê aleyhî selatu we selam. Hinek ji wan derketin. Resmê Pêxember aleyhî selatu we selam dikişîne û îsaetê dikine. Xwedê Teala dibêje di Quranê Ezîm de, Îlla tensuruhu feqed nasarahullah. Got heger hûn dîfaa hebîbê min nekin, ez ê cinûdan eskeran bişînim, emre mexlûqan bikim û ê dîfaa hebîbê min bikin aleyhî selatu we selam. Di ku de derî ve hebîbê Xwedê Teala Muhammed? Got heger va reîsê misilmanan gişkî xwe ker bikin, Xwedê Teala haşa got dîfaê hebîbê xwe neke. Heger got em kesek dengî xwe nekin Xwedê Teala wê dîfaa hebîbî xwe bike. Dibê zemandarekî bînî Fîrewna li pê hevdi diçû ê Tubbe'il Yemanî ji Yemen bû, melikekî Yemen. Li cumatekê rûniştî bû cumata xwe, ew mekteba xwe, ew oda xwe tijî cî li rûniştî ser kursî. Sê çar hezarî cem dê gî rûniştî werga. Di wê odê de, wê xurfê de gîr rûniştî xurfeke mezin a meleke, a cî mîvanan e. Got kuçek jî haşe li ber xwe xwedî kirî binê şêran kirî hînga got xwarine pê de. Şeva bê şiklî wî dinê şiklî şêran e hecmê xwe wergay mezinê xwe. Got di wê cimata xwe de rabû avîte pêxember eleyhî selatû weselam. Çi şor bû li ser kir. Mîna ereba wî temada zêde pê de çû. Ê nizane Xwedê Tealan dê wema ye'lemu cunûde rabbîke îlla hû. Kes eskerê Xwedê Teala nas nake xeyrî Xwedê ku emre wî bike. Kanê emre kelmêşekê bike. Emre çûçikekê bike, emre teyrekî bike, emre me'rekî bike, emre kûçikekî bike. Ku dîfaa hebîbî wî bikin eleyhî selatu weselam. Ku emre kêlekê wî ew kûçikî li wê erkê li ber wayî. Emrê kir ku rabe dîfaa hebîbî min bike. Ku ew kûçika ew zîncira qetand û xwe di qirkê wî de çi kir berra neda heta melek fetisand. Ku ew miletê li cem wî de gî pê re misilman bû. Ku heger em tew tiştek ji dest me dernakeve. Bes Xwedê Teala tew ji xwe bîr nake. Em ji dil de diqeherin. Em bes tiştek dest me dernakeve, bes Xwedê Teala haşa we kella ku eno xafil e nabîne, dibîne. Roka wan jî hê bî niha ku em ro nê veşartin, werga jî em zanin wê Xwedê Teala dîfaa hebîbî xwe bike ku heger ne hîro yê siba ye, Tew kafiran berra nade wê jê ra ji heqê Muhammed aleyhî selatu weselam bike, ji to neke va jî hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam. Fe ya Rabbî got heger em nikanin em bi dilî xwe vî fi'lê wan, vê îsaetê ku ji Muhammed re dike em diqeherin, ya Rabbî tu jî cunudê xwe, eskerê xwe bişinî ser wana, rabana wan kê ino çiqas qîmete va hebîbê te. Gişkê Ella Hebîbî te Muhammed aleyhî selatu weselam fe ya Rabbî te heyfeke ji va însanê ku davine Hebîbê te qedr û qîmetê nadinê kê ya Rabb tu cunudê xwe bişinî ser wan te heyfa Hebîbê xwe li erdê nêlnî ya Rabb we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbîhi ecmaîn.